Cebûr berpirsê ragihandina Partiya Hêzên Lubnanî, Quwat Lubnaniyê, ji bajarê Kesrewan yê Lubnanê li gel min e. Bi xêr hatî. Berî her tişt. Şukran cezîlen mesel xêr. Bo were êvara we bi xêr. Ez bizanibim kê Pascal Silêman kuşt ku berpirsekî partiya we bû? Bi rastî em li hêviya li benda wê yekê ne ku ew dawî li kolînên ku derbarê vê kuştina yê bê kirin derkeve. Bi rastî em li bendê ne jî li encamên dawî ê li kolînên ku Charles ku ew Pascal Sêma çawa hatî kuştin, bi çi awayî hatî kuştin. Bi rastî ew bi xwe hatî kuştin, terorkirin. Bi rastî tiştê ku hatî gotin çîroka ku hatî gotin jî bi rastî me qinyata me pê nayê û ti car jî qenaeta me pê nayê û bi asayîşa hundirîn jî vê yekê dibêje û heta niha jî bi rastî di van sê salên dawî de jî bi rastî tu tiştek ti encamek bi rastî tu sey otomobîlek nehatiye dizîn bi vî awayî û ev kuştin tê çêbûye. Tiştê ku çîroka hatî gotin behs tu bêhezkirin dibêjin armanc nû be se otomobîla Pascal Sêman hatiye dizîn. Û hatî û kiştin tê hatî kuştin û tiştê ku ginaboyê jî û nayê nayê balê jî û nayê bi rastî ew lêkolîna ku li ser her salên salên dawî de jî tiştê hatî gotin bi termê Pascal Sêrma hatî avêtin jî bi rastî di newalekê de hatî avêtin. Bi rastî bi rastî zêdegaviyeke mezin hatiye kirin derbarê Pascal Silêman de di kuştina wî de û terorkirina wî de. Bi rastî hemû zêdegavî hatin kirin di vê derbarê de û diyar e dixwazin dixwestibûn ku vê termê ê Pascal Silêman jî veşêrin jî winda bikin neyê dîtin. Lê piştî ku hatiye kifşkirin jî ev tawana hanê hatî kifşkirin. Dixwestin bi aliyekî din ve bibin vê tawana hanê da ku wê winda bikin. Bona gava dema xwestibûn ku ti termê Pascal Silêman veşêrin bi rastî dixwestin bi aliyekî din bin. Berî çend demjimêran jî vê yekê nehatibû negirtin. Termê Pascal heft heştê êvarê bû bi rastî hatibû. Bi rastî ew wêne hatibû girtin berê jî û gava ku di newalê de hatibû avêtin û dixwestin wê veşêrin û winda bikin. Bi rastî ev ya wê wê yekê amaje bi wê yekê dide û nîşan dide jî dixwestin vê vê çîroka henê veşêrin û bi rast dixwestin ku ajel wê bixwin ajelên dirinde û û mêş tiştek nêzîkê wê nebûbû bi rastî. Bi rastî ev ya diyar dibe ku Photoshop e û dixwestin vê rastiya hanê jî wenda bikin. Dixwestin tawankarê ê serekî wenda bikin. Kesên ku hatine girtin kî ne? Çete çeteyên ku hatine girtin band bandek Sûriyê bi rastî pêncin du du pêncin kesin bi rastî em nizanin. Kesê got di otomobîlê de çar kes bûn ku Pascal revandibûn û ew kuştine seyareyê de di otomobîlê de bi rastî çeteyek toreke mezin ji a tawankaran gelek otomobîl hebûn bi rastî bi vê Bi rastî bandeke çeteyan e, bi rastî xuyayî rêkxistkirî ye û xwestin Pascal Sêman bikujin. Ev bandahanê otomobîlan de dize, bandeke diziyê ya otomobîlan e û bazirganiyeke dike. Bê derba dixwestin ew baskekî siyasî ye, bi rastî ew alîkariya baskekî siyasî dike destnîşankirî. Bi rastî eger hat kifşkirin jî wê diyar bibe. Bê kî ye? Û ev ev çete em bi xwe re em li bendê ne ku ev çeteyana kifş bibin û heqîqeta wan derkevin û bi rastî çîrokên ku hatin gotin bi rastî heta niha qenyata me bi wan nayê. Qenyata me bi wan çîrokan nayê. Ew kesên ku Pascal revandine, Pascal kuştine, ji Sûrî çûne Libnanê yan li Libnanê diman ji ber ku piştî kuştina Silêman Pascal êdî êrişeke gelekî dijwar çû ser koçberên Sûriyê li Lubnanê. Yanî ev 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 kesên ku hatine girtin, ev kesên ku tu dibêje îsabe ne, kî ne? Ji Sûriyê çûne yan berê li Lubnanê bûne? Berê berê kes Sûrî ne ew ê ku ew tawankar. Tawankar Sûrî ne bi rastî. Ji pirsyara te ya gelekî giring jî em ê dest pê bikin. Bi rastî tiştekî veşartî heyî bi rastî û gomanek heyî tê de. Ev operasyon hatî wênegirtin bi rastî bi Komeke Sûrî ne, komeleyeke Sûrî li paş vê yekê ne. Lê destpêkê de ji nişka ve tiştekî din derket û çîrokên neh derkevin. Bi rastî êrîş li ser koçberên Sûrî hatin ki bi rastî em naxwazin ev tiştaya çêbibe dijî koçberên Sûrî û. Û Libnanî ji Libnaniya dixwazin ev tişt divê bes divê koçberên Sûrî vegerin welatê xwe bi rastî bi dilê xwe vegerin û bi kêfxweşî. Asayîş li rewşa ewlehiyê li Sûriyê gelekî baş û seqamgîr e û divê vegerin. Pirsgirêk çêbûne, gelek bûyer çêbûne bi rastî di navbera Libnaniya û koçberên Sûrî de. Ev vê yekê nîşan dide bi rastî dixwazin rastiyê veşêrin biriya van tawanan e. Dixwazin hemû ew tiştê ku çêdibin ew aliyê siyasî ku ê Baskal Silêman kuştî dixwazin veşêrin dûr bixin ji vê rastiyê. Bi her tiştê karê herî pêşînî jî divê nas bikin, divê koçberên Sûrî hemû vegerin welatê xwe di vê derbarê de. Ji destpêke ji vê yeke tiştê ku li Sûriyê çêdibe, li Libnanê çêdibe gelekî gomankar e û goman li ser hene. Dixwazin vê pirsgirêka hanê, pirsgirêka êrîşê dixwazin a Sûriya bînin nav xwe yê Libnanê bi rastî û pirsgirêkê çêbikin. Ji kerema xwe kuştina Pascal Siyasî ye yan cînaî ye? Bi rastî heta niha heta siyasî ye, tawaneke siyasî ye heta niha. Eger tiştekî din derkeve em ê kifş bikin. Em heta niha dibînin tawan tawaneke siyasî ye. Amaje bi wê yekê didin ew şehîd e, Pascal Sêman şehîd e. Ji ber ew qurbaniya wan bandên çeteyan in ew ê ku diziyê dikin û bi ê otomobîl dizîne û ew kuştine di nav otomobîlê de ew kuştine. Heta ku derket jî xuyanê bû jî kesê ku vê tawanê re bûyî jî bandeke çeteyan e. Em dibînin jî gelek tişt hene li pişt wê yekê ne ku hikûmeta Libnanî, Asayîşê Libnanî bi wê karî rabe rastiyê derbixîne. Em dixwazin yekîtiya a meydanê, yekîtiya a şehedhalan derkeve. Duwem bi rastî jî bi rastî li wê derhanê li başûrê Libnanê li wê derhanê çekdar çekdar hene li wê derhanê gelek bandên ê çeteyan hene şer dikin. Lê ev piştî kuştina Pascal êrişeke gelekî dijwar çû xelkê ser xelkê Sûrî yanî gelek ji wan Koçberên ji ber şer reviyane yanî tu çareya wan tune birêz Cebûr gelek Kurdî di nava wan de hene yanî Kurd tu zanî li Sûriyê ji hemû mafên xwe mehrûm û bêpar in hatine li wê derê xwe bisitirînin ew jî rastî tehdîda êrişên derketinê hatine. Birê divê divê em cudahiyê têxin wê yekê bi rastî. Yekem em dibêjin li Lubnanê bi rastî gelek koçber hene piştî ku rewş li Sûriyê baş bûye divê vegerin welatê xwe bi rastî. Ev ê yekem e. Duwem jî çi kesên bi vê tawanê rabû, çi kesê ku êrîş kirine jî bi rastî dijî koçberan bi rastî dixwazin vê yekê veşêrin, wan tawanan veşêrin. Ew ê çek çekdar çek çekên xwe yê bi kar tîne dixwaze dixwazin ew tawana ku çêbûyî jî dûr bixin. Tiştê ku çêdibe li Libnanê bi rastî şerekî mezin çêbûye. Bi rastî dixwazin ev êrîşa êrîşa a dirindane ku çêbûyî bi rxwazî dixwazin rastiyê veşêrin. Rastiya ku çêdibe. Cebûr yanî tu dibêjî gereke koçberên Sûrî ji Libnanê vegerin êdî Libnan tehemula wê yekê nake. Baş e garantî çi ye eger ev vegerin Sûriyê ez behsa Kurdan dikim piranî wan. Têne girtin, têne îşkencekirin, têne wendakirin, têne kuştin, kes çarenivîsa wan nizane çi ye. Garantî çi ye ku ev ê vegerin Sûriyê wê rewşa wan baş be, wê ji alî hêzên Sûrî ve neyên girtin? Birê, em dibêjin vê derbarê de îro li Sûriyê bi rastî gelek navçeyên ê rejîmê heye. Ew kesên ku ji navçeyên ê rejîmê hatin divê vegerin wan navçeyên ê rejîmê bi rastî û li navçeyên ê opozisyonê jî hene bi rastî derveyî kontrola a rejîma Sûriyê ne jî li wê derhanê jî aramî heye. Dikarin vegerin wan navçeyên xwe navçeyên opozisyonê jî bi rastî jî li wê der ewlehî heye. Baş e. Tiştekî din min xwest ez bizanibim. Îhtîmala şerekî navxweyî heye li gora ku min ji te fêm kir yanî tu dibêjî dibe ku Hizbullah destê wê tê de hebe vegere salên heştiyan ku şerekî navxweyî xerab li Lubnanê çêbû. Îhtîmala wê yekê hebe piştî van bûyerên ku çêbûne? Em vê yekê naxwazin bi rastî. Şerê navxwe em naxwazin. Em şer red dikin bi rastî û naxwazin şer çêbibe. Em red dikin şer. Lê diyar dibe, xuyanê dibe. Hinek hene dixwazin amajeyê bo yekê dikin, sedemekê bo yekê dikin, dixwazin tiştekî veşartî, aliyekî siyasî dixwazin bi riya şerên biçûk de dixwazin wan tiştê xwe veşêrin. Tiştê got hatin 10 kîlometr dixwaze Îsraîl dixwaze dûr keve ji sînorê xwe. Bi rastî li vir de herê gomanek heye. Ev kesên van tawanan rabin dixwazin vî şerî çê bikin. Belê gelekî spas Charles Cebûr berpirsê ragihandina Partiya Hêzên Lubnanî Hizb Quwet Lubnan ku Semîr Ce'ce'h serokê wê ye ji bajarê Kesrewan ê Lubnanê mîvanê min bûyî. Hêvî dikim pirsgirêk kûrtir nebin birêz Cebûr gelekî spas. Mala te ava.